Niha em ê nîvanekî me îro heye, nîvanekî pîroz e. Bîrin Qesîs Usama. Hello. Sibav xêr. Ez gelekî kêfxweş im ku îro ez bi we re me. Gelekî şanaziyeke gelekî mezin e ji bo min bi rastî ku îro ez di nav we de bim. Ez bawer dikim ku Xwedan bi hêzeke gelekî mezin di nav we de dixebite. Pişketin e ev bîra û bê. Haleluya. Ez û teknolojiya ne pir dost in. Haleluya. Wek ku min digot ez bawer dikim ku Xwedan di nav we de bi hêzeke gelekî mezin dixebitê. Tiştê ku ez dibînim, tiştê ku em dibîsin. Xwedan di nav gelê xwe de bi karekî gelekî mezin di nav me de dixebitê. Bi taybetî em Kurd, Xweda dixwazê pir pir di nav me de bixebitê. Ji ber dizanê ez timî dibêjim Kurd zû bi zû tiştekî nake, lê heger kir ji devê bernadê. Zû bi zû hez nake. Heger hez kir bi dil û can hez dike. Ji ber vê yekê Xwedan Îsa Mesîh ti carî naxwazê ku destê xwe ji dest me berdê. Ti carî naxwaze. Heger em destê wî bernedin, ew ti carî destê me bernadê. Ew soz didê. Dibê heger dayîk ji dev zaroka xwe a bi şîr berdê, heger çê bibê dayîk ji dev zaroka xwe berdê, ez ji dev te bernadim û ez te nahêlim. Sozê Xweda ji bo me ne. Emîn. Halêlûya. Were em çaviyekî çavê xwe bi hev re damrînin, çavê xwe bi hev re bigirin. Duayeke wilo ji dil, ji kûrahiya dilê xwe de em bêjin Xudan Îsa Mesîh. Were îro bi dilê me re biaxife. Were ya Xudan bi fikrê me re biaxife şorê bike. Em bi hewceyî te ne hey Xudan. Bi dil û can em bang te dikin hey bavê me. Û em ji te re dibêjin were hey Xudan. Were derbasî jiyana me bibe, were derbasî dilê me bibe. Were ya Xudan jiyana me ronî bike, ti ronahiya dinyayê. Were ya Xudan me têke wê aştiya ku te soz daye. Jiyana me tevî biguherîne hey Xudan. Em dixwazin îro dengê te bibîsin û em bawer dikin tu pir hez dikî ya Xudan. Tu bi me re biaxivî. Em jî ya Xudan îro ji te re dibêjin bi fikrê xwe û bi dilê xwe me amade ne. Berê Xudan nameya te, rîsala te ji bo me îro pîrozbahiyê bide jiyana me, bide heyata me. Berê Xudan bingehekî, esasekî bide me da ku em jiyana xwe li ser ava bikin hey Xwedayê me. Bi navê Îsa Mesîh. Emîn. Halêlûya. Ez timî dema em di dêrê de bi hev re dicivin ez van gotina dibêjim ez dibê ez pir pê difikirim. Gelo ji bo çi em civiyan? Ji bo çi me ji dev mala xwe berda, me ji dev karê xwe berda û em hatin bi hev re wilo civiyan di vê saeta hanê de heger sibeh bê heger êvar bê ji bo çi? Sebeb çi ye? Kî ban me dike? Daxwazî çi ye? Îhtiyac çi ye? Ji bo çi em ê bên bicivin? Gelo tenê wek ku xwişka me destpêkê de got rotînek e? Em ewidî ne em vê saetê de werin bi hev re bicivin ji bo çi? Heger tewîd bê, heger rotîn bê, mişkilak pir mezin di jiyana me de heye. Lê heger ez dizanim ji bo çi ez hatime, heger ez dizanim ji bo çi ez îro li vê derê hatime bicivim bi xwişk û birayên xwe re, Xweşî ye ji min re. Pîrozbahî ye ji bo min. Heger ez zanîbim ji bo çi ez hatime. Em tên ji bo em hev bibînin, belê rast e, em tên ji bo em hev bibînin. Tiştik din jî hêjatir heye. Em tên da ku em Îsa Mesîh bibînin. Da ku em bên Xwedan dixwazê werê seredana me. Xwedan dixwazê werê têkevê jiyana me de. Xwedan dixwazê wek ku pir caran şagirdan re digot werin em herin ciyekî vala. Werin em herin ciyekî vala û li wê derê Xwedan çima dixwazê me bibê ciyekî vala? Xwedan dixwazê bi me re bide û bistînê. Xwedan dixwazê dilê xwe ji me re vekê. Xwedan dixwazê em jî dilê xwe jê re vekin. Xwedan vê dixwazê. Ji ber vê yekê Xwedan pir pir. Pirî hêja ye li ba Xwedan wexta ku em jê re bêjin ya Xwedan em îro hatin ne ji bo tiştekî. Em hatin ya Xwedan daxwaziya me ya destpêkê û ya di ser her tiştî re em hatine bi te re bicivin hey Xwedan. Em hatine ji ber ku tu dixwazî werê seredana jiyana me. Pir hêja ye. Ez pir hez dikim ku zarokê min ev tişt ev fikrê han di serê wa de bê. Ez pirê ji wan pir cara ji wan ji wan re dibêjim ez derim dêrê ne ji ber ku ez qesîsê dêrê me. Ne ji ber ku gerek civîn de di civînê de ez waaz bikim. Na ne ji ber wilo ez diçim. Ez derim dêrê ji ber ku ez mihtacî dêrê me. Ez bi hewceyî wê dêrê me. Ez bi hewceyî wê malbatê me, wê aîleyê me. Ez bi hewce me ku bi xwişk û birayên xwe re morxa bêjim, ternîma bêjim. Perestinê ji Xwedayê xwe re bikim. Ez bi hewce me dema ku ez gotinê dibêjim ez bi xwe fêr dibim. Ez bi hewceyî dêrê me. Ez derim da ku bi Xwedan Îsa Mesîh re bicivim destpêkê de. Ez dengê wî bibîsim, ez rûmeta wî bibînim. Ban me dikê. Werin ba min. Werin ba min. Ne tenê yê westiyayî bargiran. Dema ku tu di şahiyê de bî jî dîsa Xwedan ban te dikê. Dixwazê tu werê. Xwedan nameya wî na ji bo me, îro dixwazê du gotinê biçûçik ji me re bêjê lê gelekî hêja. Xwedan dixwazê ji me re bêjê ez ê werim seredaneke taybet ji ba te. Seredanek taybet, ziyara xassa. Wê seredanek taybet werê ba te, ba te xwişka min, ba me teva. Yek bi yek, heger tu tenê ser rûyê erdê bê, Xudan Îsa Mesîh dixwazê seredanekê werê tê, werê jiyana te. Seredanek taybet. Di Kitêba Pîroz de pir çîrok hene. Ji me re dibêjin dema Xudan seredanek taybet çû jiyana mirovna û ew mirovê hanê jiyana wana pir hat guhertin. Pir. Yek ji wan kesê hanê ê ku Îsa Mesîh bi seredanek taybet çû ba wîna, Ez pir jê hez dikim navê wî na Zekka. Zekka. Di Încîla Lûqa de beşa 19, ishaha 19 ji ayeta yekê heyanî ayeta deha çîroka Zekka ji me re dibêje. Dibêje Xudan Îsa Mesîh bi qest di wê derê re derbas bû, çû Erîhayê û di ciyekî re derbas bû, dixwest ku li wê derê Zekka bibîne û Zekka jî dixwest Îsa Mesîh bibîne. Îcar dema derbasî wê derê bû, Zekka ji ber ku qam qut bû. Zekka nikarîbû Îsa Mesîh bibîne ji ber ku milet pir hebû li wê derê. Îcar çi kir wîna? Li kişiya ser dareke hîjîr û li wê derê dema ku Îsa derbas bû, Îsa bi qest li jor nerî û Zekka li wê derê dît û ban wî kir, jê re got, Ev gotinê hanê Xudan jê re gotin. Di ayeta 50 de dibêje, Û çaxê Îsa hat wî cihî li jor nêrî û jê re got, Zekka, bilezîne were xwarê. Îsa Mesîh ban te dike. Bilezîne û were xwarê. Ji ku derê were xwarê? Ji cihê tu tê de. Ew cihê tu tê de got li wê derê tu meşxûl î ji Îsa Mesîh. Tu nikarî dengê wî bibîsî, tu nikarî wî bibînî. Pir tişt hene di dinyayê de te meşxûl kirine, nahêlin ku tu bi Îsa re bî. Îsa ban te dike, bilezîne, were xwarê. Ji wê derê were xwarê, çima? Îsa temam dike û dibêje, Çimkî divê îro, divê îro ez Li ba te mêvan bim. Xudan Îsa Mesîh ban te dike. Bi taybetî ji te re, bi şeklekî xas ji bo te ban te dike bi navê te, Zekka. Navê Zekka rake û şûna navê Zekka navê xwe dîne. Îsa ban te dike, bilezîne, were xwarê. Çima ye Xudan? Çimkî îro gerek ez li mala te mêvan bim. Îsa Mesîh li ber deriyê dilê te sekiniye û li derî dixe. Û ji te re dibêjê bilezîne derî veke. Ez dixwazim derbasî jiyana te bibim. Bi rastî seredan, wexta ku em dibêjin seredan, ziyaret, pir cara heye em dixwazin mirovekî bibînin, dibe ku heftiyek derbas bibî û em nikarin wî bibînin. Dibe ku mehek derbas bibî û em nikarin wî bibînin. Pir meşgûl e. Pir meşgûl e. Em bi kurdî dibêjin ji valayiyê vala nabin. Ji valayiyê vala nabin. Û ji ber ku vala nabin ji valayiyê, tê herî wî bibînê nika, tu nikarî wî bibînê. Ne vala ye, ne boş e. Ew mirov in. Tu dixwazî karekî bikî, tê herî xudanê kar bibînê, yê ji te re bêjê ez îro ne boş im. Sibe were, heftiyek din were, mehek din were. Zehmet e, zehmet e tu herê seredana wî mirovê hanê û di fikra me de ew mirovê hanê dema ew wî bibînin jiyana me bi tevahî yê bê guhertin. Dema em wî mirovî bibînin yê jiyana me bê guhertin. Ev di fikrê me de ye. Ew mirov tu nikarî wa bibînî ji ber ku mirov in. Ji ber ku pir tişt di jiyana wa de, di fikrê wa de hene dihêlin ku di navbera te û hezkirinê de bisekinin. Tu nikarî wa bibînî ji ber ku pir astengî hene, pir muşkile hene, pir meşgûl in, tu nikarî wana bibînî. Lê Xudan Îsa Mesîh. Xudan Îsa Mesîh tiştek nikarî wî meşgûl bike li ser te. Xudan Îsa Mesîh dema tişt bi te ve bê girêdan ji dev her tiştî berdidê û tê dema tu ban wî dikê. Ji dev her tiştî berdidê dema tu ban wî dikê tu jê re dikê hewar. Morxa destpêkê ku xwişk û birayê me gotin bi dengê xwe hewar dikim. Dema tu bi dengê xwe hewar bikî Xudan Îsa Mesîh Xudanê ji dev her tiştî berdidê û tê ba te. Bêje lawê min, bêje qîza min, vaye ez bi te re me, el ba te me. Tu çi dixwazî? Xudan helbet dizanê tu bi hacetê çi yî. Lê Xudan hez dike tu dilê xwe jê re vekî. Ji ber vê yekê ji te re dibêjî tu çi dixwazî? Îhtiyaca te çi ye? Daxwaziya te çi ye? Ez ê te me, ez bavê te me, ez şivanê te me, ez rêberê te me. Ez ti carî ji dev te bernadim. Ti carî nefikire ino ez ê ji dev te berdim. Xwedan dixwazê ev di fikrê me de bê. Em ti carî ji bîr nekin, ew qet ji dev me bernadê. Îsa bang kir, Zekka! Bilezîne were xwarê, çimkî divê îro ez li mala te bibim mêvan. Xwedan ji te re dibêje. Îro ez dixwazim li ba te, li mala te, li dilê te, li fikrê te, li jiyana te bi tevahî ez bibim mêvan. Gelo çend mirov hene yê ji Xweda re bêjin ya Xwedan ser çava. Kerem bike ya Xwedan were derbasî ne tenê mala min bibe, were derbasî jiyana min tevî bibe ya Xwedan. Û tu carî dema tu Îsa Mesîh derbasî dilê xwe bikê, tu derbasî mala xwe bikê, Wî nerûnene di oda mêvana de. Bêje Îsa Mesîh ya Xudan tu Xudanê malê yî. Ji te re kilîtê malê, tu Xudanê malê yî û ez ê mêvanê bim, ez ê mêvanê te bim. Ez ê li ber lingê te rûnim ya Xudan û tu emir bike û ez ê bikim. Tu emir bike û tu çi dixwazî ez ê bikim. Ji ber ku ez dizanim tu şivanê min î, tu bavê min î, tu bavê qenc î, tu şivanê qenc î. Her tiştê tu ji me re bêjî, tu ji bo tu ji hezkirinê ji me re dibêjî. Le'no tu ji me hez dikî, le'no tu dixwazî timî ez geş bibim, ez mezin bibim, ez fêr bibim. Îsa Mesîh dibê lê ez ji nav te ve, lê ez hatim da ku jiyanê ji bo we hebe. Hat da ku jiyanê bidê te. Jiyan bi hewceyî çi ye? Heya ku tu wek tu mirovekî te bawerî bi Îsa Mesîh aniye, tu bi hewceyî çi yî heya ku tu karîbî jiyanek pîroz derbas bikî, Îsa Mesîh hatiye ku wan bidê te. Ku wan îmkaniya bidê te. Ku bihêlê bi rastî ew jiyana, jiyana gihiştî, jiyana kamil, el heyat el kamîle, Xudan Îsa Mesîh hat da ku li ba te hebê. Hat da ku yê herî qenc ê te bê. Hat da ku wê bidê te. Pir mirov hene wek ku min got em dixwazin seredana we bikin lê pir zehmet e. Lê Xudan Îsa Mesîh kengî tu bixwazê û tu bi çi rengî bê û jiyana te bi çi awayî bê, bi çi şeklî bê dema tu ban wî bikî ew ê helbet di wê deqê de li ba te bê. Ew bi xwe bi te re ye, di dilê te de ye. Lê pir cara em wî nabînin. Pir cara em dengê wî nabîsin. Çima? Ji ber ku em pir meşxûl in bi dinyayê. Ji ber ku em meşxûl in bi bi tiştê dinyayê. Ji ber vê yekê Îsa van dike dibê werin em herin ciyekî vala. Werin em herin ciyekî, em herin ciyekî vala. Ev seredana hanê gelo mumkin e? Mumkin e ev seredan di navbera me û Xweda de çêbibe? Helbet mumkin e. Çima? Ji ber ku dema em çîroka Zeka dixwînin em dibînin çîrok dibêje dibê çimkî gereke Îsa di wir re derbas bûbana. Yanî Îsa dixwest herê wê derê. Yanî Îsa dixwest Zeka bibînê. Yanî Îsa bi taybetî çû li wê derê, çû Erîhayê, çima? Da ku Zekka bibînê. Da Zekka bibînê. Zanê mirovek heye wek ku çawa Kitêba Pîroz ji me re dibêje û Îsa çû çû Samîrê, çû Samîrayê. Çima çû Samîrayê? Ji ber ku dibêje dibê çîrok dibêje dibê gerek çûbane wê derê. Ji bo çi tê herî wê derê ya Xudan? Ya herî wê derê jinik Samirî heye. Li wê derê ew jina hanê Xudan Îsa Mesîh jiyana wê tev guhert. Seredanek tenê. Jiyana wê tev guhert. Dema em wê çîrokê dixwînin, bi rastî li dêrê me ev çîroka hanê em em rûniştin, di roja sêşembê de em rûniştin wilo ayet bi ayet, gotin bi gotin me em li ser sekinîn û me dixwend ka çawa Îsa bi çi rengî Îsa tehamul bi wê jinê re dikir. Bi çi rengî Îsa bi wê jinê re da û stand. Ew jina ku di nav gelê xwe de, di nav şehbê xwe de menbûz bû. Ew jin bi tenê çû bîrê ji ber ku di nav gelê xwe de men kesek kesek pê re nedida û nedistand. Ji ber vê yekê bi tena xwe çû û Îsa Mesîh li wê derê li benda wê bû. Û dema hat û dema Îsa Mesîh pê re da û stand, jê re got, Got here ban ban kulfetê xwe bike, ban mêrê xwe bike. Jê re got mêrê min tune ye. Bala xwe pê da bala xwe bidin çîrokê. Jinê got mêrê min tune ye. Lê Îsa Mesîh çi jê re got? Got te rast got. Mêrê te tune ye. Çimkî yê an hat pê re yî ne mêrê te ye. Berê pênc mêrê te hebûn. Û ê an hat pê re yî ne mêrê te ye. Te rast got. Te ev bi rastî got. Ya Xudan wê ev vê jinê ev ev gotin negotin. Ev tiştê hanê negotin heyatê jê re dibêjê te rast got. Xudan Îsa Mesîh dixwest jiyana wê biguherînê. Dixwest wê ji hindir de derman bike. Dixwest ji hindir de bihêne ku ew jina hanê birînên wê jinê derman bibin. Dixwest ku qîmetê wê lê vegerînê. Hem destpêkê di çavê wê de ew bi çavekî mezin îcar li xwe binarê. Bi çavekî bi çavê şefakirinê li xwe binarê. Û piştî wê di nav şehbê wê de jî wê şefa kir. Qîmetê wê lê vegerand. Qîmetê wê jinê lê vegerand. Çawa? Bi seredaneke tenê. Zeka, bi seredaneke tenê Îsa çi kir di mala wî de? Zeka yê ku serekê pacgiran bû. Serekê Cubat Diraib bû. Û mirovekî pir dewlemend bû. Bala xwe bidinê de Îsa carekê got, Gelekî zehmet e mirovê dewlemend derbasî padşahiya Xwedê bibe. Derbaskirina hêştir ji qula derziyê hêsantir e ku mirovekî dewlemend derbasî padşahiya Xwedê bibe. Îsa Mesîh li ser mirovê dewlemend ev got, Zeka dewlemend bû. Zeka serekê paşgiran bû. Zeka mirovekî menbûz bû di nav şabê xwe de. Lê Îsa dixwest û zeka dixwest. Fe ev seredana hanê îmkaniya wê heye. Helbet îmkaniya wê heye û îmkaniya wê na pir mezin e. Heger tu bixwazî, pir mezin e. Gelo di ev di vê seredana hanê de heya ev seredan çêbibe, mişkilê wê hene, zehmetiyê wê hene, astengiyê wê hene, teheddiyatê wê hene? Oho, pir hene. Pir hene. Çîroka Zeka ji me re dibêjî mirovê derdora Zeka, ew mirovê ku li derdora Zeka bûn pir jê hez nedikirin, pir jê nefret dikirin, pir dixwestin ku ev mirovê hanê ne di nav wa de be. Çima? Zeka dewlemend bû, Zeka serekê paşgiran bû. Pir mirov hebûn gotin ma gerek e Îsa herê mala wî. Ma çima wê Îsa herê mala wî? Yê astengî pir hebin. Dema tu bixwazî tu bi Îsa Mesîh re. Rûnê dema te herê dema tu Îsa Mesîh di seredana hev de bin, dema hûn bigihên hev, hûn di wê lîqa ahanê de bin, yê pir mişkile ji te re çêbibin. Yê pir mirov wê rê li ber te bigirin û ji bîr neke. Kitêba Pîroz ji me re dibêjê Îblîs, dijminê we Îblîs mîna şêrekî li zarokên Xwedê digerê û gowada qurtînê. Helbet yê Îblîs nesekinê. Yê Îblîs pir astengiya ji te re çêbike. Yê Îblîs rê li pêşiya te bigire. Îblîs naxwaze ku tu û Îsa bigihên hev. Naxwaze tu derbasî dêrê bibî. Tu derbas bû naxwaze tu bawer bikî. Naxwaze tu gotinê bibîsî. Naxwaze tu tiştekî ji dê ji gotinê tu bistînî. Nameya Xwedê dema ji te re bê gotin Îblîs naxwaze tu guhê xwe vekî. Naxwaze tu wa gotina bibîsî û tu ji xwe re bistînî. Naxwaze tu fêm bikî. Îblîs naxwaze. Çima? Ji ber dizanê dema tu û Îsa Mesîh hûn bigihên hev, jiyana te yê bê guhertin. Îsa Mesîh dibêje ez ronahiya dinyayê me. Dema tu bigihê Îsa Mesîh, dema Îsa Mesîh bikeve jiyana te de, jiyana te ronî dike. Ji ber vê yekê Îsa dibêje destpêkê ez ronahiya dinyayê me, piştî wê dibêje hûn ronahiya dinyayê ne. Çawa ya Xudan? Xudan Îsa Mesîh ronahiya dinyayê ye. Dema tu baweriya xwe bûyî tênê Rihê Pîroz dikeve dilê te de, îcar tu dibî ronahiya dinyayê. Îblîs ji ber vê yekê naxwazê. Naxwazê tu werê dêrê, naxwazê ku tu hat, tu gotinê bibîsê, naxwazê tu bawer bikê, te bawer kir, naxwazê tu xizmetê bikê, naxwazê tu bihemdê, tu vaftîz bibê. Îblîs naxwazê. Her carekê yê tiştekî ji te re derxînê. Bala xwe pê diyê de. Mirovê ê ku tên dêrê, her carekê çîrokek wa heye. Her carekê mişkilak wa heye. Carekê mêhvan hebûne, carekê nexweş e, carek. Tenê di dema civînê de nexweş dikevî. Tenê di dema civînê de mêvanê te tê. Di dema civînê de, yanî berî berî civînê piştî civînê nayê. Di dema civînê de. Di dema civînê de karê te çêdibe. Di dema civînê de tu diwestî. Di hundirê civînê de xewa te tê. Ev tiştê hanê ji bo çi çêdibin? Îblîs naxwaze tu Îsa Mesîh hûn bigihên hev. Naxwaze ew lîqa di navbera te û Îsa Mesîh de çêbibe. Li'eno dizane dema ew lîqa çêbibe tu hat guhertin. Tu ji dest wî çû. Te winda kir. Te winda kir. Îblîs yek hevalekî xwe di cehnemê de winda kir. Îblîs naxwaze yê her tiştî bike da ku te vegerînî. Ji bîr meke. Yê tehediyat hebin, astengiyê hebin, yê pir hebin. Yê pir hebin. Gerek tu ji bo wan amade bî. Kitêba Pîroz di nameyê Efesos de ji me re dibêje, Sîlah Allah el Kamil. Ew çekê Xudan ê ku ji te re hazir kirine, ê ku ji te re ew îmkaniyatê ê ku dane te wek mirovekî bawermend, gerek hayê te ji wan hebe, gerek tu wan li xwe bikî. Gerek di nav destê te de bin. Ti carî çekê xwe berneda. Timî di destê te de, gerek di destê te de bin. Gerek tu tu wan li xwe kê, tu ji bo Îblîs amade bî. Tu mirovekî bawermend î, şerê te timî heye. Berê tu baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînî, Îblîs hayî wî ji te tune bû. Bi çi awayî ba te daxwaziya Îblîs dikir? Tu ne bawermend bû. Qencî ba xerabî ba te daxwaziya Îblîs dikir. Her tiştê te dikir bê hezkirin bû. Her tiştê te dikir te ji bo xwe dikir. Te bi enaniyet dikir. Îblîs hayî wî ji te tune bû. Lê piştî te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, îcar te wek ku Îsa ji Pitrûs re got, Tu Pitrûs î û li ser vê zinarê ez dê ez ê dêra xwe ava bikim û qapiyên cehenemê nikarin li hember wê bisekinin. Yanî dixwaze ji te re bêje, tu mirovekî bawermend î, ceheneme, qapiyê cehenemê nikarin li ber te girtî bimînin. Çima? Ji ber ku tu. Timî tê êrîşê cehenemê bike. Tê di hala hicûm de bê timî. Ji ber vê yekê Îblîs ji pir ji te ditirsê. Pir ji te ji te ditirsê ji ber ku navê Îsa Mesîh li li ser te ye. Xwîna Îsa Mesîh te pê hat şûştin. Rihê pîroz di dilê te de ye. Xudan Îsa Mesîh dema te bawerî bi wî anî reyadariyek da te, sultanik da te. Sultanê te heye, di nav destê te de ye. Îblîs ji ber vê yekê ji te ditirsê. Dema ku kesek hebe rihên xerab di bedena wî de bin, erwah şirîra di bedena wî de bin. Tu wek mirovekî bawermend Xudan Îsa Mesîh soz dayî te. Dema tu bi navê Îsa Mesîh tu dua bikî, tu dikarî wan rihê xerab ji wî mirovî derxînî. Di Murqus de vê dibêjî, Ve hâzihil âyât tetbe'al mu'minîn bi ismî. Ev ayetê hanê, ev sultanê hanê, ew mirovê bawerî bi Îsa Mesîh anîne yê bi wa re bin. Tê çi bikê? Tê destê Xwedê li ser nexweşa wê şefa bibin. Tê bi emrê navê Xwedan Îsa Mesîh dua bikê û ew rihê xerab yê ji wan mirova derkevin. Îblîs naxwazê di va kara bikê. Ti dudê Îblîs kar dikê. Ji ber vê yekê Îblîs yê her tiştî bikê. Bi hemû derfetên xwe, bi hemû îmkaniyatê xwe. Yê rê li ber te bigirê. Da ti bi Îsa Mesîh re wê lîqa ew lîqa ahanê çênebe. Îcar îmkaniya vê vê seredanê heye? Helbet heye. Tu dixwazî û Îsa dixwazî. A di diya yê tehediyat hebin helbet yê tehediyat pir bin. Ku em bêjin Îsa û Zekka gihiştin hev. Îsa çû seredana wî. Îsa ket mala Zekka de, bi Zekka re daw stand. Çi çêbû? Netîca vê seredanê çi bû? Bi jina Samirî re, jina Samirî bawerî bi Îsa Mesîh anî, şefa bû di hundirê xwe de, di nav gelê xwe de şefa bû û hîn ji wilo zêdetir malbat, ne tenê malbata xwe, gelê xwe, şe'bê xwe, gundiyên xwe tev Anîn baweriyê. Tev anîn baweriyê. Û bi sebeba wê jina Samirî, Îsa Mesîh çû di nav Samiriyan de, di nav wa de ma çend roj e. Û bi sebeba mabûna Îsa Mesîh hîn mirov bêtir baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Sebeb çi bû? Seredana Îsa Mesîh ji jina Samirî re. Di mala Zeka de Zekayê pac, serekê pacgiran, zekayê dewlemend, zekayê ku gelek mirov xapandibûn, zilmîtî li wan kiribûn, diziya wan kiribû, ew zeka hat guhertin. Ew zeka bû mirovekî bawermend. Ew zeka çi ji Xudan Îsa Mesîh re got? Bala xwe bidinê de. Îsa Mesîh dema ku derbasî ba wî nabû, dibê. Îsa Mesîh jê re got, Îro xilasî gihiştiye vê malê. Îro kengî di dema seredanê de xilasiya Îsa Mesîh gihişte vê malê. Yanî destpêkê xilasî çêbû û piştî wê de Zekka hat guhertin. Zekka got çi? Got ya Xudan. Çi mirovekî ku min û xapandibê, min diziya wî kiribê, min perê wî jê standibim, ez ê çar qata lê vegerînim. Ez ê çar qat perê wî lê vegerînim. Heger min zilmîtî keskî kiribê, heger min. Ev mirovê hanê xelas bû, ev mirovê hanê fikrê wî hat guhertin, ev mirovê hanê dilê wî hat guhertin. Bi vî rengê hanê zekka bi tevahî hat guhertin û hîn ji wilo zêdetir Armanca jiyana zeka hat guhertin. Ehdafê jiyana zeka hatin guhertin. Zeka berê ji bo çi jiyan dikir? Ji bo pera, pera bidê hev. Mirova bixapînî û perê pera ji xwe re bidê hev. Dewlemend bibê. Dewlemend bê. Û mirovê dewlemend ti carî têr nabê. Ti carî nabê bes e. Mirovê dewlemend ê ku Îsa Mesîh ne di jiyana wî de ti carî nabê bes. Lê Zekka got bes e ya Xudan, ê ba min pir in, ez ê çarqat li mirovê ku min ji wan diziya, ez ê çarqat li wan vegerînim. Ev mirovê hanê hat guhertin, xelas bû, bi fikrê xwe, bi dilê xwe, bi armancên jiyana xwe hat guhertin. Û dema ev guhertinê hanê di jiyana Zekka de çêbû, Zekka bû mirovekî ku di nav. Gelê xwe de, di nav şe'bê xwe de tesîra wî li şe'bê wî hebû lê tesîrik îcabî. Û tu jî wilo. Dema Îsa Mesîh bikevê jiyana te de, dema Îsa Mesîh werê seredana te û ew guhertin di jiyana te de çêbibê, tê bê guhertin, tê xelas bibê, fikrê tê bê guhertin, Tê armanca jiyana te bê guhertin, jiyana te bi tevahî, heyata te bilkamil yê bê guhertin. Îcar yê navê te bibê, em bêjin navê te Hesen, yê bibê jiyana te, jiyana Hesen berî baweriyê û jiyana Hesen piştî baweriyê. Zekka berî seredana Îsa Mesîh û piştî seredana Îsa Mesîh. Jina Samirî berî seredana Îsa Mesîh û piştî seredanê. Îcar bibîne jiyana we, bibîne jiyana we. Di peymana kevin de yek heye gelekî em wî nas dikin, bavkê me Îbrahîm. Îsa Mesîh Xudan. Bera em nebêjin Îsa Mesîh hingî bi navê Xudan bû. Xudan çû seredana wî. Destpêkê jê re got ku ez ê te pîroz bikim û bi sebeba te ez ê gelek mirovan pîroz bikim. Û piştî wê jê re got ku ez ê nesil bidime te, ez ê zarokan bidime te. Brahîm zarok jê çênedibûn. Emrê wî bû 100 sal û zarok jê re çêbûn. Tiştê ku Xweda di jiyana me de dike, bala xwe bidin, Îbrahîm destpêkê navê wî Ebram bû û Sara destpêkê navê wê Sarayî bû. Xudan çi kir? Xudan dema ku bê seredana jiyana te, dema ku bê jiyana te biguherînê, jiyana te a kevin naavêjê, lexû nake ji heyata te. Ti carî. Na na. Xudan li ser wê ava dike. Xudan tiştên hene di jiyana te de radike, jiyana te pak dike û li ser wê ava dike. Navê Ebram kir Îbrahîm. Navekî, navekî din nedayê de. Ebram kir Îbrahîm, Sarayî kir Sara. Xwedan dixwaze ji me re bêje jiyana te, te çi kiribê di jiyana xwe de? Pir ji bo min girîng e, pir ji bo min muhim e. Şawil çi di jiyana xwe de kiribû? Şawil mirovekî ku ji ber xîreta Xwedan Îsa Mesîh, ji ber xîreta Xwedê a di dilê wî de, a di jiyana wî de dixwest her mirovekî ku bawerî bi Îsa Mesîh tanî wî dikuşt. Wî dikir zindanê de. Çima? Ji ber ku ji Xweda hez dike û ji ber ku digot belkî ew kesê baweriyê bi Îsa Mesîh tînin ew kufriyê bi Xweda dikin. Lê dema ku seredana Îsa Mesîh Îsa Mesîh seredana wî kir, jiyana wî bi tevahî hat guhertin. Xwedan jiyana wî a kevin neavêt, lê li ser wê ava kir. Li ser wê ava kir, destpêkê pak kir, çavê wî vekir, Fikrê wî pak kir û li ser wê jiyana wî na jiyanek nû ava kir. Xwedan dixwaze wilo bi te re bike. Yanî Xwedan dixwaze ji te re bêje jiyana te bi çi rengî bê xemê nexwe. Xemê nexwe jiyana te bi çi rengî bê. Gelek mirov hene berê ticarê muxedarata bû. Xwedan Îsa Mesîh ew nû kirin. Jiyana we guherand. Jiyana we nû kir. Jiyana we ji tarî anî ronahiyê. Jiyana we anî ronahiyê û ew kirin pîrozbahî ji bo gelek mirovan û îro di riya wana re gelek mirov pîroz dibin û Xudan Îsa Mesîh nas dikin. Gelek mirova tînin. Ba Xudan Îsa Mesîh. Jiyana xwe ji dest xwe bermede. Dilê xwe ji Îsa Mesîh re veke. Xudan Îsa Mesîh yê derbas bibe. Mirov tu dixwazî seredana wan bikî ew mirov in, pir meşxûl in. Lê Xudan Îsa Mesîh heger tu dixwazî ew seredana te bikî ne gereka tu li benda tiştekî bimînî. Di vê deqa tu tê de dilê xwe jê re veke û bêje ya Xudan were derbasî dilê min bibe. Em çavê xwe bi hev re damirînin. Tu dixwazî Îsa Mesîh were seredana jiyana te? Bi dil û can, bi dil û can jê re bêje, Xudan Îsa Mesîh. Were derbasî dilê min bibe. Were ya Xudan, ez deriyê dilê xwe ji te re vedikim, hey Xudayê min. Ez qapî ji te re vedikim û ji te re dibêjim, Xudan were bibe Xudanê malê. Were ya Xudan, tu bibe Xudanê malê û ez ê mêhvan bim, li ber lingê te rûnim, te emir bike û ez ê pêk bînim, hey Xudan. Tu bavê min î. Tu şivanê min î. Tu dost û hevalê min î. Ez bi te bawer dikim hey Xudan. Ez bawer dikim tu pir ji min hez dikî û ez pir ezîz im li ber dilê te. Her tiştê ku tu ji min bixwazî, ez bawer dikim ya Xudan tu bi hezkirin ji min dixwazî. Tu ji bo min dixwazî. Ji bo tu min mezin bikî. Ji bo tu min pîroz bikî. Ji bo tu bihêlî ez bibim ronahî. Jiyana min ronî bibe û ez bibim ronahî ji bo gelek mirovan. Her dera ku ez lê bim. Ez li ku derê bim ya Xudan ez ronî bikim wê derê. Çimkî tu di dilê min de yî. Çimkî te ya Xudan Îsa Mesîh di jiyana min de yî. Ez te pîroz dikim ji bo nameya te. Ji bo gotina te ya Xudan ku îro te da min, te em pîroz kirin pê, ez dua dikim hey bavê min. Ez û xwişk û birayê min tev. Em ew mirovê ku gotina te dibîsin û pêk tînin. Gotina te dibîsin û di jiyana xwe de pêk tînin ya Xudan, em li gor gotina te jiyana xwe ava bikin. Em te di jiyana xwe de pîroz bikin û di riya karê me re her mirov pesnahiyê bide te hey Xudan Îsa Mesîh. Bila navê te pîroz be hey Xudan. Çimkî te di dengê me dibîsî, her tim di dengê me dibîsî û tu pêk tînî duayên me. Bila rûmet û hurmet ji te re bê bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Halêlûya.